سیدا گویان فرمانبرکی خانه‌نشین او تمنوی 57 سالن. او لپارێزگەها ئێلێ یا باکوورê کوردستانê dijî lê bi eslê xwe ji navçeya Qelebanê ya ser bi parêzgeha Şirnexê ye. Berî demekê li warê bavûkalên xwe dest bi avekirina mizexaneyekê dîrokî dike. Ji bo vê yekê jî xaniyê ku ji bavê wî maye li taxa Ripinê ya Qelebanê kiriye mizexane. Seyda goyan bêyî alîkariyekê bo avakirina mizexaneyê gund bi gund, kolan bi kolan digere û dest bi berhevkirina kelûpelên dîrokî dike. Şu gördükleriniz eşyaların tümünün ya hemen hemen yarısından fazlası yani. Ev kelûpelên hûn dibînin zêdeyî nîvê wan derdora sê ji ser çarê wan ew kelûpel bûn ku di axuran de bûn an jî hatibûn avêtin. Min ew anîn. Baş şiştin û cîla kirin û li vir bi cih kirin. Min gelek ji wan kirîn. Li malê jî gelek niqaşên me çêbûn. Maliyan digotin em di kirê de ne û zarokên me hene. Tu diçî bi rizqê zarokan van kelûpelan kevin dikirî. Min bi mûçeyê xwe bêyî te alîkariyekê ev mize anî vê astê. Kelûpelên navê mizexaneyê di dema 2 salan de hatine berhevkirin. Di nav wan de amûrên kevinên çandiniyê, kelûpelên folklorîk, berik, destar û çendîn kelûpelên ku di demên kevin de xelkê navçeyê bikaranîne cih digirin. Ev muzexane bûye nasnameya resena kurdewariya navçeyê. Xwendekar, xelkê navçeyê û derdorê jî bo dîtina vê nasnameya resen serdana muzexaneyê dikin. Ama birçoğu da parayla aldı. Getirdikleri kültürlerimizin, atalarımızın Bihatina vî cihî kotê de derbarê çanda bav û bapîrên me de gelek zanyarî hene, me zanyariyên nû jî bi dest xistine. Em derbarê jiyana bav û bapîrên xwe de kîjan amor bi kar anîne û di çi şert û mercan de çawa jiyane fêrî gelek tiştan bûne. Sonunda yani 1700'ün sonu yani 300 yıllık bir kapıdır. Ev jî deriyekî dîrokî ye. Ku 300 salan şahat halî ji dîroka navçeyê re kiriye. Kesên serdana mizexaneyê dikin dibêjin ew şopa bav û bapîrên xwe li vê derê dibînin. Dedelerimizin yani atalarımızın Hemû tiştê ku bav û bapîrên me, dapîrên me destê xwe avêtine li vê derê hene. Nirxê wê yê menewî gelek zêde ye. Seyda goyan dema dest bi avakirina vê mizexaneyê dike, tevî malbatawî gelek kes gilî û gazinan jê dikin. Lê dîsan armanca xwe pêk tîne û mizexaneyê ava dike. Ew niha dixwaze cihekê dinê berfireh bû muzeyê bibîne û ji bo vê yekê li benda alîkariyan e. Avakirina vê mizexaneyê tenê yek ji xizmetên çanda Kurdî yên Seyda goyanin. Ew nêzîka 27 salan li ser çand, dengbêjî û folklora Kurdî jî karê arşîvê dike û di vî warî de 4 pirtûkên wî yên çapkirî hene. Ferdî Sak, Rodaw.